Halelûya, halelûya. Xwişk û birayê min ê hêja, ez gelekî kêfxweş im ku careke din Xwedê ev derfeta hanê da me ku em bi hev re bin bi awayekî zindî ji bo civîna me yê Kurdî a ku roja Înê saet heft wek vê demê de em dest pê dikin bi hevdu re. Ez hêvî dikim ku îro hûn tev di xêr û xweşiya Xwedê de bin. Ez nizanim heger tu li malê yî, heger tu li derve yî, Te li me temaşe dikê, ez dua dikim ku Xwedê te pîroz bikê, cihê got lê dibê. Xwedê te pîroz û berdar bikê, Xwedê te biparêzê ji nexweşiyê, ji xerabiyê, ji her tiştekî dijî daxwaziya Xwedê ji bo jiyana te, Xwedê te pîroz bikê û biparêzê. Îro careke din Xweda dixwazê pîrozbahiyekê diyarî me bike. Xweda dixwaze îro careke din Bavê Xwedayê me dixwaze pîrozbahiyeke nû diyarî te bike. Xweda dixwaze te şa bike, dilşa bike. Xweda dixwaze te ji tengasiyan derxîne. Xweda dixwaze te fêrî tiştekî nû bike. Çi ye? Ez jî nizanim, lê ez dixwazim tu guhdar bikî. Guhdar bike Xwedê tu çi dixwazî îro ji te re bêjî. Guhdar bike Xwedê çi dixwazî bigihînê te. Her yek ji me digerê ku Xwedê razî bike bi awayekî ku mirov dixwazê. Ez nizanim bi çi awayî tu dixwazî Xwedayê xwe razî bikî, lê helbet tu tiştekî dikî. Helbet tu dixwazî tiştekî bikî, tu bihêlî Xweda ji te razî bê. Hinek hene karên rind dikin, hinek hene nidira dikin, hinek hene her her mirovek tiştekî dike ji bo xatirê ku Xwedayê xwe razî bike. Em dixwazin ji Xweda ve nêzîk bin. Em dixwazin Xweda ji me xweş bê. Xweda dilê wî bi me şa bibe. Lê çawa em dikarin? Rastî di ku derê de ye? Nameya îro Xweda dixwaze ji me re bigihîne me nameya îro bi navê bawerî. Bawerî çi ye? Çawa ez karim bawer bikim? Bawerî çi ye? Û çawa ez karim vê baweriyê bi vê baweriyê jiyan bikim? Werin destpêkê em duakê bikin, em fikrê xwe, dilê xwe, Her tiştê xwe em teslîmî Xwedayê xwe bikin û em dua bikin, em bêjin ya Xudan li gor daxwaziya xwe gotina xwe bigihîne min. Bere navê te pîroz bê î ruhê Xwedayê me. Bere navê te pîroz bibê hem di jiyana min de hem jî di riya jiyana me re ya Xudan. Bere navê te pîroz bibê. Vê gotinê ji bo fikrê me, ji bo dilê me pîroz bike hey Xudan, bere bingeh bê em jiyana xwe li ser ava bikin. Diriya wê re jî hey Xwedayê me, em navê te pîroz bikin. Pesnahî ji bo te bê hey Bavê me ezmana. Emîn. Halelûya. Bawerî çi ye? Bawerî çi ye? Di Kitêba Pîroz de helbet ji me re gotiye bawerî çi ye. Dibêje di nameya Îbraniyên de beşa 11 ez karim ji wir bixwînim dibê îcar bawerî ewlebûna tiştên ku hêvî bi wan tê kirin e. Piştrastbûniya tiştên ku nayên dîtin, înankirina tiştên ku nayên dîtin. Bawerî ew e ku dema em jiyana xwe teslîmî Xudan Îsa Mesîh dikin. Dema em jiyanê teslîmî wî dikin, em dikin nav destê wî de. Bawerî ew biryar e. Biryara a ku ewlehiya min ne bi nefsa min tê, Sîqeta min ne bi nefsa min tê, lê bi Xudan Îsa Mesîh tê. Ew biryara ku di dil de ye, biryara di biryara ku ez bi dil distînim ku ez bi Îsa Mesîh ewle bim. En ethiq bi enne el-Mesîh çi ye? Di dilê min de jiyan dike li gor soza xwe. Gunehên min efû kiriye li gor soza xwe. Jiyana min î herheyî di nav destê wî de ye û medmûn e dîsa li gor soza wî. Û serkeftina min, serfiraziya min li ser gunehê dîsa di nav destê wî de ye, medmûn e û dîsa li gor soza wî. Bawerî Dema ku ez sozên Xwedê yê di Kitêba Pîroz de hatine nivîsandin, ez bawer bikim, ez wan soza bistînim wek ku Xwedê dane min, dane min ji bo nefsa min. Bawerî ew e dema ku ez bi hemû tiştên ez dixwazim bikim, hemû tiştên ê ku ez dixwazim di jiyana min de çê bibin û ez ji bo wana dua dikim, ez bi wan tiştan re jiyan dikim wek ku bi rastî bûye. Çima? Ji ber ku Xwedê soz da. Dema ez dua bikim, ew ê pêk bîne, ew dibîsê, ew dengê min dibîsê, duaya min dixwazê bi cî bîne. Me got, Nameya Biranîn dibê çi? Bawerî, ewlebûna tiştên ku hêvî bi wan tê kirin û îlankirina bi tiştên ku nayên dîtin. Tiştên nayên dîtin, ew duayê ku min kirine, ez nabînim. Tiştê min xwestiye ez nabînim, ne di nav destê min de ye. Lê madem min dua kir, madem min ji Xwedayê xwe re got, helbet Xwedayê min bîst û ez ê pê bawer bikim. Ez ê jiyana xwe berdewam bikim wek ku ew duaya min bi cî hat. Ew tiştê min xwest ji Xweda wek ku bi cî hat. Bawerî du tişt in. Jiyan û naskirin. Kîja jiyan? Jiyana ku bi berdewamî ez teslîmî Xwedê dikim. Jiyana min ez biro biro bi berdewamî teslîmî destê Xwedayê xwe dikim. Jiyana û naskirin. Naskirina çi? Ez nas dikim, ez dizanim. Zeîfbûna min, guneha min, bêkariya min û qudreta min tune ye. Ez ne mirovekî kamil im, ez ne mirovekî bêsînor im û ez qebûl dikim hêza Xweda, ez rastdariya wî birr Allah ez qebûl dikim û ez pakbûna wî qebûl dikim. Xweda dixwazê bidê min. Jiyan ne hestek e. Jiyan ne hestek e, ne şiûr e. Dema ku em bi tiştekî bihesin an jî em pê nehesin. Heger em ditirsin an jî em netirsin. Em dikarin wê biryarê bistînin. Ewlehiya me bi Xwedê heye, bi Îsa Mesîh heye. Heta ku hestê Şiûrê me pê tune bê, em pê nahisin, em nabînin. Lê baweriya me pê heye, ewlebûna me pê heye. Xudan Îsa Mesîh ew bi me re ye, jiyana me dibînê, em di nav destê wî de ne, fikrê me di nav destê wî de ye, dilê me di nav destê wî de ye, ew li me dinerê, em di nav destê wî de parastî ne. Bi hemû tiştê di hem di bedena xwe de, hem di fikr û ramanên xwe de û hem jî ê tiştê di ciyana me de. Ew diparêzê ji her xirabiyekê. Jiyana ku li ser hestan tê avakirin, ew jiyana tiştê ê dîtin e, ev ne bawerî ye. Bawerî çi ye? Bawerî ew e ku ez bi Xuda bawer dikim, ez pê ewle me, ethiq billah, ez bawer dikim Xuda mewcûd e, Xuda heye. Heta ku hestê min pê ez pê nahesim, ez wî nabînim, lê ez bawer dikim, ewlehiya min heye, ena ethiq, no Xwedê heye, Xwedê heye, Xwedê min dibînê, Xwedê ji min hez dike, ewî ez can fida kirim. Ez bawer dikim bi karê wî, ez bawer dikim ku ew bersîva duayê min jî dide. Bersiva duayê min dide. Heta ku, heta di wê dema ku ez pê nahesim, ez dengî wî nakim, ez wî nabînim. Lê ewlehiya min heye, sîqeta min heye, Xweda dengê min dibîsê û duaya min pêk tîne. Heger em têkil, têkiliya xwe berdidin ser hestên xwe, ser meşairên xwe, tenê em berdidin ser hestên xwe û em dixwazin Xweda bi vî rengî razî bikin, em nikarin Jiyaneke ku rûmetê bide wî jiyan bikin. La nestatiye en nehya el heyat lezî tumeccidehu. Em nikarin. Em nikarin jiyana xwe li ser hestên xwe ava bikin û em bêjin wê Xweda ji me razî bê. Hestê me ne timî ne timî hene. Nameya Îbraniyîn beşa Yazdan û ayeta şeşa dibêjê, Çimkî bê bawerî em nikarin wî razî bikin. Çima? Dibê ji ber ku yê ku tê dixwazê perestinê ji Xwedê re bike, destpêkê gerek bawer bike ku Xwedê heye û ew Xweda ê ku heye wan mirovê ku bi bawerî tên ba wî na wî dixwazin xelat dike. Bi bawerî were ba Xwedê, bi ewlehî were ba Xwedê, Xweda dixwazê te xelat bike. Yucazîk, Xweda dixwaze te xelat bike. Bawerî çi ye? Bawerî ew merca tenha ye ji bo jiyana mesîhî, eş-şert el-wehîd lil-heyat el-mesîhîye. Jiyana mesîhî ya durist bi baweriyê dest pê dike. Jiyana mesîhî ya durist bi baweriyê dest pê dike. Her mirovekî ku dixwaze. Xweda bi karê xwe razî bike. Yanî ku ez werim Xweda, ez dixwazim Xweda razî bikim. Çawa? Ez ê nidrekê bikim, ez ê karên rind bikim, ez ê tiştna bikim ku çi bikim ji bo Xweda ji min razî bê. Ne ji ber hezkirina min ji wî re, ne ji ber hezkirina min ji mirova re, lê tenê ez dixwazim Xweda razî bê. Ji ber çi? Ez dixwazim derbasî cehnemê nebim. Ez dixwazim derbasî cinetê bibim. Ji ber vê yekê ez çi dikim? Ez dixwazim tiştê rind bikim ji bo Xweda razî bê. Ev jiyana hanê, ev heger ez bi vê bi vî rengî jiyan dikim ku ez karê rind bikim, Tenê karê rind bikim ji bo ku Xweda ji min razî bibe. Nexwe ev ne ti jiyan e, ev ne jiyanek mesîhî ye. Jiyana mesîhî ne ku ez muhawele bikim Xweda razî bikim. Çima? Ji ber ku Xweda Xweda tiştekî ji min naxwaze ji bo ku ez wî razî bikim. Ji ber tiştek li ba min tune ye û ez nikarim tiştekî bikim ez karîbim bi wan Xweda razî bikim. Kitêba Pîroz dibêje dibê karê wey herî rind wek ew paçê qetiya ye. Ew paçê ê bê bêhacet ew paçê ê ku erda pê paqij dikin û gelekî gemarî bûye. Karê wey herî rind. Çima? Ji ber ku em mirovnî gunehkar bûn. Xweda çawa ji me re çawa ji me razî bû? Xweda wî bi xwe karê ku wî razî dikî ewî kir, wî bi xwe kir. Û ji me re got, Tenê bawer bike, tenê qebûl bike û ez ê ji te razî bim. Îsa Mesîh hat li ser xaçê ji ber me xwe can fida kir. Heger em pê bawer bikin, naxwe Xwedê ji me razî ye. Jiyana Mesîhî ew e ku dema em karê Îsa wek ku min got li ser xaçê qebûl bikin, bi bawerî, wek ku ez bûm ê li ser xaçê, Ez bûm ê ku ez mirim û ez rabûm min qelenê gunehê da. Kitêba Pîroz dibêje dibê qelenê gunehê mirin e, lê xelata Xwedê jiyana herheyî ye bi Xudan Îsa Mesîh. Jiyana Mesîhî ew e ku ez wî karî qebûl bikim bi bawerî. Karê ku Xweda kir bi kê kir? Bi Xwedan Îsa kir wek gome got. Dema ku em bawer bikin, dema ku em bawer bikin ku em zarokên Xwedê ne û ewî bi saya xwe, bi nimeta xwe em qebûl kirin, dilê me tije hezkirin dibe û dema dilê me tije hezkirin dibe, em ê karîbin ji mirovên din jî hez bikin. Û dema ku ev hezkirina hanê jiyana me bipêçê, em ê karîbin jiyanek Pak û pîroz derbas kin û em ê karîbin karên rind di jiyana xwe de pêk bînin û ji karên xerab xelas bin. Dema hezkirin di dilê me de tije be, dema dilê me tije hezkirin be, ev berê baweriyê ye. Dema dilê te hezkirin tê de hebe, ev hezkirina hanê berê wê baweriya te ye. Ji ber ku te bawer kir, dilê te tije hezkirin bû. Karên rind Berên wê baweriya te ne. Karên rind berên baweriya yanî dema tu derewa nakê, dema tu şaştiyê nakê, dema tu ji mirovên din dema tu ji neyarê xwe hez dikê ev karên ê rindê ku tu dikê ev berê baweriyê ne. Berên baweriyê ne. Jiyana Mesîhî dest pê dikê dema ku em bisekinin, em nema muhawele bikin, em Xweda razî bikin bi nefsa xwe. Em bisekinin ji vî karê hanê, ew karê ku em dixwazin bi bi karê xwe yê rind em Xweda razî bikin. Ez çi bikim naxwe? Ez jiyana xwe kontrol bikim û jiyana xwe tevî teslîmî nav destê Xwedê bikim û ez Ewle bim, ez wathiq bim ji qudreta Xwedê ku ew qudreta Xwedê dikarê jiyana min biguherînê. Ez bi bi nefsa xwe ez nikarim biguherînim jiyana xwe. Ez bi derfetên xwe, bi îmkaniyatê xwe ez nikarim biguherînim jiyana xwe. Kengî ez dikarim biguherînim? Dema baweriya min bi Xweda bê, bi Îsa Mesîh bê ku ew bi hêza xwe, bi qudreta xwe, bi rihê xwe yê pîrozî ku ket dilê min de dikarî jiyana min biguherînê. Rastdarî kengî dest pê dike? Elbir kengî dest pê dike? Dest pê dike dema ez bawer dikim û ez di baweriyê de berdewam bikim û bi baweriyê jî disekinê, temam dibe. Yanî dema ez nema bawer dikim, ez nema jiyana rastdarî jiyan dikim. Kitêba Pîroz di nameya Romiyan de beşa Beşa yekê ji me re dibêjê, Beşa yekê û ayeta heftan. Haleluya. Dibê ji ber we hemû hezkiriyên Xwedê re ji ber we hemû hezkiriyên Xwedê re yên ku li Romayê ne û ji bo pîrozbûnê hatine gazîkirin, ji Bavê me Xwedê û ji Xwedan Îsa Mesîh kerem û aştî re biborin ne ev ayeta Romyan yek û beşa Beşa yekê û ayeta hevda, ne heft, ayeta hevdan dibêje, Çimkî di mizgîniyê de rastdariya ku ji Xwedê ye tê eşkerekirin, ew ji destpêkê heta dawiyê bi baweriyê ye. Ji destpêkê heta baweriyê, heta dawiyê bi baweriyê ye. Dîsa nameya Romiyan û beşa pêncan Û ayeta yekê dîsa ji me re dibêje dibê îcar ji ber ku em bi baweriyê rastdar derketina ji ber ku em bi baweriyê rast derketina em bi baweriyê rastdar derketina em bi saya Xudanê me Îsa Mesîh bi Xwedê re aştiyê de ne em di aştiyê de ne. Dîsa di nameya Romiyan de beşa deha Em bixwînin bê çi ji me re dibêje. Ayeta nehan, ayeta nehan dibêje eger tu bi devê xwe eşkere bikî ku Îsa Xudan e û di dilê xwe de bawer bikî ku Xwedê ew ji nav miriyan rakiriye, te xwe rizgar kir, te xelas bûyî, te xelas bûyî. Bawerî tiştekî din e jî, bawerî Serfiraziya ku em li ser nefsa xwe dikin. Serfiraziya ku em li ser nefsa xwe dikin. Dema ku em en-nusra ala enfusna, dema ku em serfiraziyê li nefsa xwe dikin. Li ser ew tiştên dinya dixwazê di riya wana re me mexlûb bike, me bindest bike, em serfiraziyê lê jî bikin. Û em serfiraziyê li ser mirinê jî dikin. Bi çi? Bi baweriyê. Bawerî raza vê serfiraziyê ye. El-îman huwe sir hâzihil umûr. Raza çi ye? Raza serfiraziya ku em li nefsa xwe dikin, li tiştên ku dinya dixwaze bi navgîniya wê me bindest bike û li ser mirinê jî. Dema ku em wê biryarê distînin, kîjan biryara ku em têkiliya xwe bavêjin ser gotina Xwedê, ser karê Xwedê û em thîqeta xwe Bi Îsa Mesîh kin, ne bi meşairê xwe, ne bi hestên xwe. Em ê li ser nefsa xwe serfiraz bin, em ê wê mexlûb bikin, em ê karîbin wê kontrol bikin. Nameya Romiyan beşa şeşan û ayeta yazda ji me re dibêje, Bi vî awayî hûn jî xwe li hember gunehê mirî mehsûb bikin. Bi vî awayî hûn jî li hember gunehê xwe mirî mehsûb bikin. Lê bi Îsa Mesîh ji bo Xwedayê zindî ji bo bi Îsa Mesîh ji bo Xwedayê me xwe zindî bihesibênin. Xweda dixwaze te roj bi roj ji astekê ber bi asteke nû ve bilind bike, min mecd îla mecd. Dîsa di di kitêba pîroz de gelek ayetên pîroz ji me re dibêje li ser vê babeta hanê. Tiştekî din jî dema ku em Siqeta xwe, ewlehiya xwe em ne bi tiştê dîtî em girê didin. Dema em siqeta xwe bi Mesîh girê didin, em ew Mesîhê ê ku em wî nabînin bi çavan. Dibe ku te di xew de jî wî nedîtibê. Dibe te bihîstibê hinek dibêjin min wî di xew de dît an jî ji min re hat xuyakirin lê te nedîtiye. Dema ku tu siqeta xwe bi wî Mesîhê ku hê te wî nedîtiye, ne di xew de û ne jî di şiyariya xwe de te wî nedîtiye. Dilê te pir şa dibe. Dilê te bi şabûneke gelekî kûr û giran dibe. Û tu dikarê te ew tiştên ku di dinyayê de hemû tiştê ê dinya dixwazê çavê te bikişînê, dixwazê hest û fikrên te bikişînê, tê karîbê wana mexlûb bike. Ew tiştên ku dinya dixwazê bi navgîniya wana te ji riya Xwedê dûr bike. Te ji wê têkiliya te bi Xwedê re dûr bike, bi wê baweriya xwe Bi Îsa Mesîh ê got wî nabînê tu dikarê wan tiştê hanê bindest bikî. Ew xweşiya dinyayê ewa ku bi rastî dinya didê ji te re didê xuyakirin ku xweşî ye, ew xweşiya hanê ya dinyayê. Bi baweriya xwe bi Mesîhê ku tu wî nabînî tu dikarî wê xweşiya hanê te mexlûb bike, tu wêna dûr bike, tê rastiya wê bibînî ku ew xweşiya hanê xweşiyek sixte ye. Xweşiya rastî di Xudan Îsa Mesîh de ye. Jiyan timî dixwaze te ji wê têkiliya te bi Xwedê re dûr bike. Lê dema ku te timî gotina Xwedê tu bixwînî û te sozên Xwedê ji te re tu bi wa bawer bikî wek ku ji te re ne bi rastî ji te re ne û tu wê tu gotina Xwedê jiyana xwe ava bikî tê karîbê wê xweşiya dinyayê mexlûb bikî. Ev e jiyana Mesîhî a bi bawerî. Jiyana Mesîhî ew jiyana ku tu bi bawerî dest pê dikî û pê berdewam dikî. Bawerî ew e ku dema te riya ku Xweda ji te re, ew plana ku Xweda ji te re daniya, ew plana hanê Xweda dixwaze bi te dê dema tu jê dema Xweda dixwaze ji te re diyar bikî. Dema tu ji wî bixwazî, dema te ji wî bixwazî ya Xwedan plana te ji min re daniya çi ye? Ji min re bide xuyakirin. Ya Xwedan ez dixwazim wê planê di jiyana xwe de derbas bikim. Ez dixwazim di wê planê de bijîm. Wê Xweda ji te re diyar bike. Yê ji te re bide xuyakirin, tê bibînê. Û dema tu wê planê bibînî û te xwe radestî plana Xweda bikî, texda li xittetillah, Xweda yê te bihêle ku tu jiyaneke serkeftî tu derbas bikî. Tê bibînê ku jiyana te ser helbet yê muşkile hebin, helbet yê tengasî hebin, helbet yê şerê te bê kirin ji aliyê wa rihên xerab, ji aliyê wa rihê ku nayên dîtin. Lê Xweda bi te re ye, Xweda derfet dayî te gote wan rihên xerab tu mexlûb bikî. Bi baweriyê em bi rihê Xweda tije dibin û em rûmeta Xwedê dibînin. Bi baweriyê em ji rihê Xweda tije dibin û em bi em rûmeta wî dibînin. Çawa bi rihê Xweda em tije dibin? Çawa em karin wê jiyanê bijîn ew jiyana ku tev mucîze ne? Em pê em pê dihesin gelek mirov dibêjin Xweda ew qayse mucîze di jiyana min de çêkirina. Ew qayse mucîze di jiyana wan dost û hevalên min de çêkir. Çawa em karin wê jiyanê derbas bikin? Çawa em karin em jî dema wan mucîzata di jiyana xwe de bikin? Ev mucîze tev û ev soz ev soz in ji Xweda ji te re. Xweda soz daye. Ev mucîze tê hanê di jiyana her mirovekî ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye, ew mucîzeyê di jiyana wî de jî çêbibin. Ev sozê Xweda ne ji te re. Dema tu bawer bikî, ev soz tev ji te re hene, li ber te ne. Xweda dikê jiyana, Xweda yê bikê jiyana te de. Xweda yê bihêle ku ew mucîze bi destên te jî çêbibin. Xweda soz didê te. Dibê madem tu bawermend î, dibêje dibê tê destê Xwedê li ser nexweşan yê şefa bibe, tê ji war dua bike yê şefa bibe. Rihên xerab tê bi navê Îsa Mesîh dua bike û ew ê ji jiyana mirovan derkevin dema tu emir bidê wana bi navê Îsa Mesîh. Xweda soz daye ev ji bo te ye, ji bo her mirovekî ku bawerî tînê. Çîrok heye mirovekî lawê wî na rihên xerab ketibûn bedena wî de û ev rihên xerab dixwestin ew kurê hanê xwe bikujê. Hatin wî anîn ba Îsa Mesîh û bavê wî jê re got ku ya Xudan layê min rihên xerab tê de ne û tim bi berdewamî ev rihên xerab dixwazin ku dihêlin ku ewna hewl bidê xwe bikujê. Îsa Mesîh jê re got ku heger tu dikarî wî şefa bike. Îsa Mesîh gotiye de heger tu dikarî bawer bikî her tişt mumkin e ji bo mirovên mirovê bawermend. Heger tu dikarî bawer bikî her tişt mumkin e ji bo mirovê bawermend. Ji bo te jî her mucîze mumkin in dema tu bawer bikî. Bawer bike. Bawer bike, Xweda dixwaze bi destê te, bi navgîniya te gelek mucîzetan çêbike, bi destê te mirovan şefa bike, bi bi riya te rihên xerab ji mirovan derxîne. Ez û te em bawermend in, Xweda dixwaze em bi xwe ji xwişk û birayên xwe re dua bikin. Em ji welatê xwe re dua bikin. Welatê me berpirsyariya me ye, mesûliyeta me ye. Gerek e em ji bo wê jî dua bikin. Xweda ji me dixwaze. Çawa em ê karîbin ji mirovan re dua bikin û şefa bibin? Çawa em ê karîbin rihên xerab ji mirovan derxînin bi navê Îsa Mesîh heger em bawer nekin? Çawa em ê aştiyê, xêr û xweşiyê, pîrozbahiyê ji welatê xwe re bixwazin heger em bawer nekin? Ji ber vê yekê, xwişk û birayê min, gerek ev bawerî di jiyana me de hebe. Biryara baweriyê di jiyana me de hebe, di dilê me de hebe. Ewlehiya me bi Xudan Îsa Mesîh hebe ku ew. Dikarê her tiştê pîroz di jiyana me de û di riya jiyana me re jî bike. A dawî dibêje çawa ez bawer bikim? Çawa ev gotinê me gotin aniha em çawa karin bikin? Çawa bawerî yê di jiyana em ê çawa jiyana baweriyê jiyan bikin? Dema ku em fikrê xwe em ji ser dinyayê rakin, ji ser mirova em rakin û em dînin ser Xudan Îsa Mesîh. Em çavê xwe, fikrê xwe, dilê xwe, hestên xwe li ser Xudan Îsa Mesîh terkîz bikin. Di wê demê de dema ku em bi hestê em baweriya xwe ji ser hestên xwe rakin û em baweriya xwe dînin ser Xudan Îsa Mesîh. Dema em wê jiyana qelb ew jiyana kesel em jiyan nekin. Lê belê em jiyana bawerî jiyan bikin. Dema ku em bi fikrê xwe û bi dilê xwe tije bawerî bin, bi fikrê xwe em ê fikrekî pîroz bijîn. Dema ku em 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 terkîza xwe dînin ser Xudan Îsa Mesîh û fikrê me ê wî bê û ne li ser nefsa me bê, dema ku em fikrê xwe terkîz bikin li ser hêza wî, ne li ser zeîfbûna me, ew di dilê me de ye. Hêza me tune ye, qudreta me tune ye, lê qudreta wî heye. Ew Xudan bi hêz e. Dema em fikrê xwe terkîz bikin li ser hêza wî, ne li ser zeîfbûna xwe. Dema ku em terkîz bikin li ser ku ew di jiyana me de ye. Heta ku em pê nehesin jî, heta ku em dengî wî nekin, lê em bawer dikin ku ew di dilê me de ye, wî soz daye. Madem wî soz daye, Ew derwa nake. Dema ku tu baweriyê pê tînî, ew bi rihê xwe yê pîroz derbasî dilê te dibe. Nexwe ew bi te re ye. Wî soz da, dema ku hilkişiya ezmana û got, ji şagirtan re got, got vaye ez hemûya rojan heya dawiya dinyayê ez bi we re me. Vaye hemû rojan heya dawiya dinyayê ez bi we re me. Ew wî soz daye. Ew ê bi me re bê. Terkîz bike ku ew bi te re ye, di dilê te de ye. Dema em fikrê xwe terkîz bikin li ser rastiya wî. Min got ew derewa nake. Kitêba pîroz dibêje dibê ew ne mirovek e ku derewa bike. Ew ne mirovek e ku derewa bike. Ew rastî dibêje. Ew rastiyê min û te re dibêje. Çawa em karin fikrê xwe ji ser dinyayê rakin, çavê xwe, hestên xwe ser dinyayê rakin û tenê em dênin ser Xudan Îsa Mesîh. Dema em gotina wî bixwînin bi berdewamî, dema em gotina Xudan Îsa Mesîh a ku dayê me, a ku bi Rihê Pîroz rê daye ku têkeve nav destê me de em bixwînin û em pê jiyan bikin. Dema ku em wê gotinê bi berdewamî bixwînin, em bibîsin, em gotina wî bibîsin, em gotina wî bikin mor xwe bêjin, bikin ternîm, em bi ternîma bêjin. Dema ku em bi gotina wî biaxivin ji hev û din re, Kitêba pîroz dibêje dibê bi zebûran hev û din pîroz bikin, hev û din xemrevîn bikin. Bi zebûran em ê karîbin fikrê xwe ser dinyayê rakin û terkîz bikin li ser Xudan Îsa Mesîh. Xudan Îsa Mesîh ew serwerê baweriyê ye. Ew bingeha baweriyê ye. Kitêba pîroz di nameya Îbraniyîn de beşa duwazdan ji me re dibêje em ê bixwînin. Gotineke gelekî pîroz e. Halleluya. Nameya Îbraniyîn û beşa 12 ayeta didiyan ji me re dibêje em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa Mesîh. Em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa Mesîh. Nameya Romiya beşa deha Dîsa ji me re dibêjê Haleluya. Beşa deha û ayeta hevda dibêjê Bawerî bi bihîstinê tê. Bawerî ji ku derê tê? Ji bihîstinê. Ku te gotina Xwedê bihîstiye. Û gotin ji gotin di ku derê de ye? Gotin çi ye? Dibê û gotin Peyva Xwedê ye. Gotin peyva Xwedê ye. Çawa em ê karîbin bawer bikin ku em Xudan Îsa Mesîh nas bikin bêtir û bêtir. Roj bi roj bere ev daxwaziya te bê, armanca te bere ev bê. Tu bêtir û bê her rojê bêtir tu Xudan Îsa Mesîh nas bikê. Dema ku tu Mesîh bêtir nas bikê, tê bêtir pê ve bê girêdan. Baweriya te yê meztir bibe, baweriya te yê zêdetir bibe, tê karîbê karê wî di jiyana xwe de bi bawerî bibîne û di jiyana mirovên din de jî bi bawerî bibîne û yê bawerî ji bo te hêsan bê. Yê bêtir û bêtir hêsan bê. Tê bi hêsanî karîbê bawer bike. Yanî dema ku Kitêba Pîroz dibêje dibê, Îsa Mesîh dibêje dibê, mirovê bawermend yê destê xwe dêne ser nexweşan wê şefa bibe. Te bawer kir bi vê gotinê. Te çû, mirovekî nexweş heye, te destê xwe danî ser û te bawer kir bi gotina Xwedê, gotinik rastî ye, Xweda gotinik durist bêje, Xweda gotinik rast bê, derewa nake. Te destê xwe danî û bi wê sîqeta bi Îsa Mesîh, te jê re dua kir û te emir da ew nexweşiya hanê derkeve û te dît şefa bû. Cara din yê hêsan yê yê sehltir bê, hêsantir bê. Cara sesiya bêtir, cara çara bêtir, cara pênca. Berî doho ez û birakê me me em diaxiftin li ser xebatkarekî Xwedê berî demekî hatibû vê derê û ji jinkeke xwişkeke me re dua kir, ew xwişka me nedibîst. Cihazek di destê di qulaqê wê de hebû ji bo ku karîbê bibîsê. Hat ba wî xebatkarê Xwedê û jê re got ku ez dixwazim tu ji min re dua bikî, ez pir nabîsim. Ez bi bi vî cîhazê hanê ez kar tînim, bi kar tînim ji bo ez bibîsim. Ew xebatkar destê xwe ser danî ser wêna û jê re dua kir. Piştî ku duayê xwe xelas kir, cîhaz rakir û jê re wilo kir got tu dibîsî? Jinik got ez dibîsim. Birayê min got ku çiqasî hêsan bû ji bo vî xebatkarî. Çiqasî hêsan bû ji bo wîna tema ku dema ku jê re dua kir û ew jî hazira kir û bi hêsanî jê re got ku ana te dibîsê. Hêsan e. Çima? Ji ber ku wî bawer kiriye. Car bi car, car bi car, car bi car gotina Xwedê bi kar aniye, soza Xwedê bêtir û bêtir dîtiye, ji ber vê yekê ew baweriya hanê pir hêsan e ji bo wî ne. Ew sîqeta wî heye, Xudan Îsa Mesîh şefa dike, bi hêsanî destê xwe de dênê dua dike û şefa dibin. A dawî ku em biryarê bistînin sîqeta xwe bi Mesîh Îsa kin, ne bi kesekî din. Gava baweriyê û ku ez jiyanê teslîmî Xudan Îsa bikim pir ji te ve nêzîk e. Pir ji me mirovan ve nêzîk e. Bêtir ji ku tu çiqasî difikirê ku dûr e, ne ew pir nêzîk e. Xudan dixwazê bigihê te, heger tu dixwazê. Kitêba Pîroz Xudan dibêje dibê, Li min vegerin, ez ê li we vegerim. Yanî em ê ku em dûr ketine. Em in ê ku me bawerî neaniye. Xuda dixwazê ku em nêzîkî wî bin. Xuda dixwazê bi me re jiyan bike. Ji ber vê yekê dixwazê em bawer bikin. Ez dixwazim ji te re bêjim careke din gava baweriyê û ku tu jiyana xwe teslîmî Xudan bikê û jiyanek bi bawerî tu derbas bikê pir ji te ve nêzîk e. Gavek pir nêzîkî te ye. Gavek pir hêsan e. Dema tu bi kar bînî, dema tu vê gava hanê tu bavêjî û tu vê baweriyê bi kar bînî, tê bibînî ku berekî gelekî hêja, semar, gelekî hêja û pîroz di jiyana te de yê çêbibî. Jiyana te yê jiyanek gelekî pîroz û hêjayê derbas bibî. Jiyana te tê bibînî ku Dibe pîrozbahî ji mirovên derdora te re. Jiyana te dibe sedema dilxweşiyê ji bo mirovên derdora te de. Tê bibe bi rastî, tê bibe ew pîrozbahiya Xweda ji bo mirovên derdora te de. Xweda vê ji te re dixwaze. Xweda dixwaze di jiyana te de pîrozbahiyeke mezin çêbike û di riya jiyana te re jî Pîrozbahiyeke gelekî mezin bigihînê xwişk û birayên te, dost û dost û hevalên te, cîranên te, kesê derdora te, kesê ku tu dikarî bigihînê wan, tu bigihê wan. Xweda dixwazê em jiyaneke bawerî, tije bawerî em jiyan bikin. Xwedan Îsa Mesîh nehat Ji bo me birîn birîn nebû. Xudan Îsa Mesîh hat, birîn bû û hilkişiya ser xaçê, xwîna xwe rijand, ne ji bo ku em bibîsin û em ji bîra bikin. Na, ji bo ku em wîna xilaskar ji xwe re bistînin û em pê bawer bikin. Xudan ew gotina xwe nekir nav destê me de ji bo ku em bixwînin wek wê wek kîjan kitêbeke din di dinyayê de. Xwedan gotina xwe kir nav destê me de da ku em bixwînin û em sozî wî ji xwe re bistînin, em bawer bikin Xweda bi me re diaxifê. Xweda soza didê me. Ev soz ji bo min e. Bêje, dema tu dixwînî kitêba xwe, kitêba pîroz, tu soza tê de dixwînî, bêje ev soz a min e. Xweda bi min re diaxifê. Ev soz ji bo min e. Ev soz ji bo ku ez pê kar bikim, pê jiyan bikim. Ez mirovan pê pîroz bikim. Ez bihêlim ku mirov navê Xwedan Îsa Mesîh pîroz û bilind bike. Xweda ji te hez dike û ji mirovên din jî hez dike. Bawer bike bi Xwedan Îsa Mesîh ewlehiya xwe pê girê bide da ku te jî pîroz bike û te bi kar bîne. Tu xizmetkarê Xwedê bî. Xizmetkarekî tu je bawermend. Dema tu gotinekê bêjî ji gotinê Kitêba Pîroz, ji gotinên Xwedê tu bêjî, ew gotina hanê hêzeke gelekî mezin jê re hebe. Xweda we teva pîroz bike, em dua bikin. Ya Xwedan gelek spas ji bo hezkirina te. Gelek spas ya Xwedan ji bo vê demê, ji bo nameya te. Em dua dikin hey Xwedayê me, bere em ne ew mirovê ku gotina te dibîsin û ji bîra dikin. Lê ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin, pê jiyan dikin. Bingeha jiyanê bê ji bo me hî Xudan. Bere ev name ji bo pîrozbahiya me bê, hem ji fikrê me re hem ji dilê me re. Û di riya jiyana me re jî ya Xudan tu gelek mirovan pîroz bikî. Gelek spas ya Xudan te bi saya xwe te îro fêrkirineke nû gihanda me hî Xudayê me. Em ji te hez dikin û em te pîroz dikin hey bavê me ezmana. Em ji te re dibêjin ya Xudan pir derfetê me tune ye ku em jiyana baweriyê bikin, em dua dikin tê wê derfetê bidê me ya Xudan. Tê we imkaniyata bidê me ku em bi navgîniya wana karîbin jiyanek bawer, jiyana baweriyê ya Xudan em jiyan bikin. Gelek spas hey Xudayê me. Ji ber ku tu ji me hez dikî. Ji ber ku tu li me digerî. Ji ber ku tu dixwazî di riya me re mirovan bînî padşahiya xwe. Tu bînê ya Xwedan şahiya xwe. Tu bînê hezkirina xwe, hezkirina te bibînin û îxtîbar bikin ya Xwedan, dest bidinê de, pê bihesin. Em dua dikin ya Xwedan ku em mizgîniya te bin li ser erdê. Û em wêneya te bin li ser erdê di nav xwişk û birayên xwe de. Bi navê Îsa Mesîhê Xudan em te spas dikin ku te dengê me bihîst û te pêk anî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn. Halêlûya.